Sal bi sal kualîtiya pişka ahên xwarina heyvane xirabtir dibît. Lê demê heft salên borî ahên xwarinê ji 11 mada bû çar mada kêm bûye. Kê berpirs e ji pirsa pişka ahên xwarina heyvane ya welatiyan? Piştî biryara 986 ya berniyaz bê programê neft beramber ahên xwarinê ku ji lê civata Asayişa Nîvdewletî lê Nîsana sala 1995 derçûye, hikûmeta Iraqê naçar kiriye bê dabînkirina pişka ahên xwarina heyvane bi welatiyan. Herçend di wî demî de ew biryar pêngaveka giring bû bo palpiştiya xelkê Iraqê. Belê nûke piştî 20 sala ew pirs bêcurekê hatiye jibîrkirin ku çi dezgehek lêpirsînê naket. Ew di demekê de ye serhildana qeyrana darayî lê sê salên borî de li Herêma Kurdistanê bûye eger ku zoriya welatiyan penayê bo pişka ahên heyvane biben. Sal bi sal jimara curên madên pişka ahên xwarina heyvane berev kêmbûnê çît. Di sala 2015 de 11 heyva pişka ahên xwarina heyvane ya welatiyan hatiye dabeşkirin. Li sala 2016 pişka ahên xwarina heyvane ya çar heyva û arê 11 heyva hatiye dabeşkirin. Kêmbûna bihayê neftê û serhildana şerê Daiş bûye eger hikûmeta Iraqê li sala 2016 rêja 40 sedê ya bûdce terxan kiriye bo kirîna madên pişka ahên xwarina heyvane kêm biket wê biryarê jî karîgeriyên xerab li ser kirîn û dabeşkirina ahên xwarinê bi ser welatiyan hebû. Dê sala 2016 de pişka ahên xwarinê heşt heyva dabeş nekirîne û biryara hikûmeta Iraqê bi pare qerebûya welatiyan biket. Dabînkirina pişka ahên xwarinê yên heyvane ya welatiyan di çarçovê bûdceyê hakimî de ye ku ji lê hikûmetê tête dabînkirin û pişka herêmê bê rêja 17 sedê binecih bûye. Çendîn doseyên gendeliyê li ser xerabiya kualîtiya madên pişka ahên xwarina heyvane ya welatiyan li Parlemanê Iraqê de ye. Kualîtiya birincê ya ahên xwarinê zorê kêm e û welatî kîloyê bi 200 dînaran firoşin. Kualîtiya arî jî zorê kêm e û êk ferdê arî 5 kîloyî bi 10,000 dînaran et hête firotin.